kir. Êvar baş temaşevanên hêja, dîsa bi dersek nû ez bi we re me, em bi hev re ne. Ez bawer im hûn baş in. Heke hûn li min bipirsin ez jî baş im yanî zêde nebe jî ji bo me bûye hînbûniyek. Dema kesek dipirse em dibêjin çi? Em ne baş bin jî em dibêjin em baş in, ez baş im, em bi vî awayî dibêjin. Ev jî erê her çiqas ku hin heval dibêjin ev tiştek ne rast e lê belê divê mirov her dem erênî li cîhanê binêre. Ji ber ku mirov dema bi neyînî li cîhanê binêre derûniya mirov jî xirab dibe, psîkolojiya mirov jî xirab dibe ve em bi vê awayî binêrin. Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir dersimizde birlikteyiz. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Alışkanlığımız biri sorduğunda iyiyim diyoruz. Aslında bu iyi bir şey. Neden? Çünkü olumsuz olarak yaşama baktığınız zaman sizin psikolojinizi de etkiler. Olumlu baktığınız zaman bu sizin psikolojinizi de aynı şekilde olumlu yönde etkiler. Bunu ifade ederim. Erê hevalno em îro dîsa bi mijarek nû bi hev re bin. Mijara me ya îro çi ye? Berê ez bibêjim. Şimdi aslında biraz sonra yazdığımda bu ekran başındaki birçok arkadaşımız evet ben bunu biliyorum diyecektir kesinlikle. Hatta birçoğu da doğru yazacaktır. Bu konuda benim bir tereddütüm, bir endişem yok. Buradaki amacımız şu arkadaşlar, sizlere yazılı dili öğretmektir. Şimdi ben yazılı dil dediğimde arkadaşlarımız hemen diyor, peki hocam bu akademik dil ne oluyor diyebilirler arkadaşlarımız. Şimdi arkadaşlar akademik dil üniversitelerde üzerinde çalışma yapılan o dil çalışmasıdır. Bizim yaptığımız yazılı dildir. Şu anda benim size anlattığım yazılı dildir. Benim size öğrettiğim akademik Kürtçe değil, yazılı Kürtçedir. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Şimdi diyelim ki Ege'de konuşulan Türkçe, Karadeniz'de konuşulan Türkçe, Trakya'da konuşulan Türkçe, Diyarbakır'da konuşulan Türkçe ve normal yazılı Türkçe ya da yazıp okuduğumuz Türkçe birbirinden farklıdır. Herkes kendi yöresel o ağzını, şivesini, yöresel konuşmasını kullanır ama yazarken yazılı dili kullanır. Bizim de yaptığımız bu yazılı dildir. Yazılı dilimizi yazarken, okurken kullanacağız ama kendi o yöresel konuşmamızı da unutmayalım. O yöresel konuşmalarımız özgün dillerdir. Özgün dillerin yöresel olarak, özgün olarak kullanılma biçimleridir. Onun için de o yöresel şivelerinizi de kullanmaya devam edin. Kaybolmasın arkadaşlar. Erê hevalê bibêje, wekû me gotî, em wan devokên xwe yên herîmî bi kar bînin, bila neyê jî bîr kirin. Gelek girîng e. Nebêjin ez ê zimanê akademîk biaxivim. Ha, zimanê akademîk em bi kar nayînin hevalê. Em zimanê nivîskî bi kar tînin. Ji ber wê sedemê jî ez ê zimanê nivîskî bo bidim hîn kirin û axaftina zimanê Kurdî zarava kurmancî jî di destê we de ye. Heke hûn bixwazin, hûn dikarin hîn bibin. Heke hûn nexwazin, hûn ê kêm hîn bibin. Ez nabêjim hûn hîn nabin, ez dibêjim hûn kêm hîn bibin. Şunu yapmayalım arkadaşlar. Bazen biz ders verirken şöyle bir şey görüyoruz. İşte arkadaşlar kendi o kulaktan dolma Kürtçesiyle bildiğini ifade edip illa kendi yazdığının doğruluğunu dayatmaya çalışır. Biz hep şöyle deriz. Mutlaka doğru kaynaklardan öğrenin. Sizin bildiğiniz her zaman doğru olmayabilir. Onun için buna dikkat etmelisiniz diyoruz. Çünkü kaynağından öğrenmezseniz yanlış öğrenmiş olabilirsiniz. Böyle bakmak lazım. Onun için de mümkün olduğu kadar özellikle Kürtçe yazılı kaynaklara bakın. Kürtçe öğretim kitaplarından öğrenin. Evet, belki siz kurslara katılmış olabilirsiniz. Kurslarda bazı şeyleri öğrenmiş olabilirsiniz. Bu doğrudur. Ama yine de özellikle yazılı Kürtçe boyutunda kaynaklara bağlı olarak çalışırsanız doğru olur. Şimdi diyeceksiniz ki Mevlüt Hoca bugün çok konuştu. Evet, bugün biraz konuşmak istiyor canım. Diyeceksiniz ki Kürtçe'de bir yazar böyle diyor, öbür yazar da böyle diyor. Arkadaşlar, Bütün dillerde yazım boyutunda çözülmemiş sorunlar vardır. Örneğin, İngilizceyi söylemiyorum, Türkçeden bahsedeyim. 100 yıldır Türkçe yazım dili olarak kullanılmıyor mu? Kullanılıyor. Halen Türkçenin dil sorunu çözülmüş mü? Hayır. Halen tartışmalı noktalar vardır. Halen hala mı, hala mı? Kağıt mı, kağıt mı yazılır? Yani üzerine şapka mı konur, şapka konmaz mı? Üzerine tartışmalar halen sürüyor. Bazen şapka koyuyoruz. Belli bir süre sonra bakıyoruz artık şapkayı koymamaya başladılar. Böyle bir şey. Yani onun için dil canlıdır arkadaşlar. Onun için de kendisini sürekli geliştirir. Siz ne kadar o dili konuşursanız o diliniz o kadar gelişir. Ne kadar konuşmazsanız da o diliniz o kadar zamanla körelir. O yüzden de ne diyorlar? Dil çok nankördür derler. Onun için zimanê xwe bi kar bînin. Li qadan, li kolanan, li bazaran, li malên xwe zimanê xwe yên zikmakî, zimanê xwe yên dayikî bi kar bînin. Zimanê xwe yên dayikê bi kar bînin ku em bikarin bi zimanê xwe jiyaneke têr û tije bijîn hevalno. Ji bo ku zimanê me wenda nebe, ji bo ku zimanê me nekeve nav zimanên wendabûyî mirî, ji bo ku zimanê me bibe zimanê hemû malbatê, hemû cîhanê. Ji bo ku zarokên me bi zimanê me hîn bibe, di nava zimanê cîhanê de jî zimanê me jî cihê xwe bigire, zarokên me dema derketin cihek din, bila hem bikaribin bi zimanê xwe, hem jî bikaribin bi zimanên din biaxivin. Ev gelek giring e hevalno. Axaftinek hinek dirêj bû. Em îro li ser çi disekinin? Bugün kısa cümleler üzerinde duracağız. Ev çi ye? Türkçe karşılığı bu. Peki Türkçedeki dır, dir, dur, dür, tır, tir, tur, tür eklerinin yerine Kürtçe'de ne kullanılıyor? E ya da Y kullanılıyor. Şimdi bugün bunlarla kısa kısa cümleler yapacağız. Evet arkadaşlar, em ê îro kurte hevokan bi hev re çêkin. Niha ev çi ye di destê min de hevalno? Wê demê binivîsin. Çi ye? Pênûs. Ez dinivîsim. Pênûs. Niha bi vî awayî binivîsin. Bu kalemdir. Ez dinivîsim. Ev pênûs e. Niha ayrı yazıldı, ayrı yazıldı. Bu e ayrı yazılır arkadaşlar. Bitişik yazılmaz. Okurken bitişikmiş gibi okuyoruz ama yazarken ayrı yazıyoruz. Ev pênûs e diye okumuyoruz. Ev pênûs e diye okuyoruz. Bitişik gibi okuyoruz ama yazarken bu e'yi ayrı yazıyoruz. İngilizce bilen arkadaşlarımız bilirler. İngilizce'deki am, is, are gibi. Am, is, are kendi başlarına yazılır. Aynı mantık, aynı mantıktır. Unutmayın arkadaşlar. Türkçedeki gibi düşünmeyin. Çünkü Türkçe Hint-Avrupa dil grubunda, Kürtçe ise Aryen dil grubunda. Yani pardon, Türkçe Ural Altay dil grubunda, özür diliyorum yanlış söyledim. Türkçe Ural Altay dil grubunda, Kürtçe ise Aryen dediğimiz Hint-Avrupa dil grubunda yer alır arkadaşlar. Onun için dillerin yapıları birbirinden farklıdır. Onun için Kürtçeyi Türkçe gibi düşünerek yazmaya çalışırsanız yanlış yaparsınız. Hemen yeni bir kelime, hemen yeni bir kelime. Sandalye kelimesi ne Türkçedir ne de Kürtçedir arkadaşlar. Türkçe'ye de geçmiş, Kürtçe'ye de geçmiş. Türkçe'ye sandalye diye geçmiş, Kürtçe'ye sendeli diye geçmiş. Şimdi şöyle yazıyoruz. Bu sandalyedir. Ez dinivîsim. Bu çi bû? Ev. Sandalye, sendelî, dir dir dur dur e. Niha dema ev sendelî e dediğimizde birbirine bağlanmıyor. Bir eksiklik kalıyor. İşte o eksikliği neyle tamamlıyoruz? Birbiriyle kaynaştırsın diye y'nin yanına, e'nin yanına y koyuyoruz. Bu y, bu sesleri birbiriyle kaynaştırıyor. O yüzden de buna kaynaştırma harfi demişler. Merhaba hayat. Xêr hatî. Ev sendeliye. Wekû we dît. Hevalê Elî tu bi xêr hatî. Ev sendeliye dediğimizde ye olmadığı zaman ev sendeli e dediğimizde hevalê Menderes merhaba tu bi xêr hatî dediğimizde telaffuz zor olur. Ama araya kaynaştırma koyduğumuz zaman kolaylaşır. Ev sendeliye. Yine ye ayrı yazıldı. Dikkat edin. Hevala Zuhal merhaba tu bi xêr hatî. Êvar baş. Erê hevalno. Em li vir jî yek adım binivîsin. Kitap. Kitap çi ye hevalno? Bi Kurdî em ji kitabê re dibêjin çi? Nebêjin kitêb ha. Ew tiştê ne kitêb, pirtûk e hevalno. Pirtûk. Şimdi şöyle yazalım arkadaşlar. Bu kitaptır yazalım. Ez dinivîsim. Bu çi bû? Ev. Kitap, pirtûk. Dir, dir, dur, dur, e ve ayrı yazılır. J cuda tê nivîsîn hevalno. P ve nayê nivîsîn. Ev pirtûk e. Bitişikmiş gibi okunur. Wekû bi hev be tê xwendin, lê belê ji hev cuda tê nivîsîn hevalno. Ji bîr nekin vê. Şimdi zannedersem geçen hafta arkadaşlar rejiye bir sitemlerini ifade etmişler. Demişler ki ya Mevlüt hocamız neden peçeteyle siliyor? Silgisi yok mu? Demişler. Evet silgimiz var arkadaşlar. Silgimiz yok değil. Silgi siyahlaştırdığı için peçeteyle siliyorum. Peçete tahtayı siyahlaştırmıyor. O yüzden de peçete kullanmayı tercih ediyorum. Silgi derken silginin Kürtçedeki adı nedir? Heval Aydın merhaba tu çavayı başı. Ez başım her ebi malava. Navê vê çi ye? Jêbir. Baş e. Jêbir. Jêbir. Şimdi şöyle yazıyoruz. Bu silgidir. Ez dinivîsim hevalno. F J1 R Ev J1 e. Wek we dît hevalno ji hev cuda hatin nivîs. Ev J1 ve E birbirinden ayrı yazıldı. J1 değil, J1. E, şapka var. Hayat arkadaş. Selav rez, merhaba, merhaba hevalê ce, hevalê çiya. J1, J1, bir nekin pirtûk hebû min ev piyê pirtûkê J1 B li wir nivîsî. Erê hevalno. Heval İlhami merhaba, êvar baş, serçavan. Êvar baş ne heval? Êvar baş. E, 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 V, V. Êvar baş. Ev ne W ye, V ye. Êvar. Êvar baş. Erê hevalno, em van bi hev re bixwînin, em van bi hev re bixwînin. Ev, E, Y. Pênûs, penûs ne. P, E, E ye ew. Pênûs, ev pênûs e. Sendelî, ev sendelî ye. Pirtûk, ev pirtûk e. Jêbir, Ev jêbir e. Erê hevalno, ez bawer im we nivîsî yazdığınızı düşünüyorum. Pênûs. Rast e hevalê çiya? Ez van jê dibim. Ez van jê dibim. Erê heval nêca em hema berdewam bikin. Em hema berdewam bikin. Dîsa derî. Derî. Derî çi ye hevalno? Kapı. Derî. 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 Şöyle yazıyoruz arkadaşlar. Vali Faruk merhaba. Bu kapıdır yazalım. Bu kapıdır. Bu çi bu hevalno? Ev. Derî. E. Derî E dediğinizde telaffuz zor olacağı için hevaleciye merhaba disa. Derî E dediğinizde telaffuz zor olduğu için bunun önüne ne getiriyoruz? Kaynaştırma harfi getiriyoruz ki telaffuzu daha kolay olsun. Ev derî ye. Me tîpa kelijandinê anî vir ku bilêvkirin hêsantir bibe. Heke em bibêjin ev derî e, bilêvkirin zor e, lê dema ye were bilêvkirinê hêsantir dike hevalno. Ev derî ye. Ev derî ye. Erê hevalno, mifte. Mifte. Mifte çi ye? Anahtar. Mifte. Mifte. Heval Hüseyin merhaba. Pênûs kalem demektir. Pênûs kalem demektir. Derî kapı, rast e, hevala Zuhal, malava. Mifte anahtar demektir. Rast e hevala Hayat. Mifte anahtar. Bu anahtardır yazarsak kilit de kullanılır. Kilit D ile. Kilit de Kürtçe'de kullanılıyor. Evaleca yani bi plat papier navê te bi vî awayî ye, navê te ew çi ye? Em ê van bu cümlelerin hepsini kullanacağız. Bir dili öğrenmek için önce zor cümlelerden değil, kolay cümlelerden başlanır. Sonra yavaş yavaş zor cümlelere geçilir. Kolay önce dilin ana şeyini öğrenmezseniz zor boyutunu öğrenemezsiniz. Bir de şunu ifade edeyim. Sizinle birlikte Kürtçeyi çok az bilen hatta bilmeyen arkadaşlarımız da olduğu için hepsini kapsayan şekilde anlatmaya çalışacağım. Yine de önerin için teşekkür ediyorum. Spas, Malatya Ava. Saban Arslan. Sırav. Eri. Va müfteye nabe. Va tüneye. Evaleca ev heye. Ev, ev, ev. Va tüneye. Va yöresel ifadedir. Ev. Ev müfteye. Ev müfteye. Erê hevalno, ev müfteye erê hevala hayat gelek başe, gelek başe. Wekî din hevalno, wekû hûn dizanin pencere. Spas xweş hevalêca. Pencere ne Tirkî ye ne jî Kurdî ye lê belê di Tirkî de jî cih girtî, di Kurdî de jî cih girtî. Yani pencere kelimesi. Aslında Kürtçe'de değil, Türkçe'de değil. İki dile de geçmiş. Ancak Kürtçe'de bunun karşılığında yine ne var? Pace var, şıbak var, take var. Hatta bazı yörelerde farklı kelimelerde kullanılıyor. Bunlardan bazıları bunlar. Tabii biz bir dili kullanırken bilinen kelimelerden hareketle dili kullanırsak daha rahat kullanırız. Telaffuz daha kolay olur, konuşmak daha rahat olur. Onun için mümkün olduğu kadar bilinen kelimelerden hareket ederseniz, yani dile giren bilinen kelimelerden hareket ederseniz daha pratik bir dil kullanmış olursunuz. Şimdi önce biz pencereyle başlayalım. Bu penceredir diye yazalım. Şıbak, Mehmet Kaya, I-H'ye. Şıbak, I-H'ye, H-C, Eri, F, pencere, Y. Eri havalno. Kulek, kulek eri hevala hayat, kulek tam pencere değil aslında. Kulek de deniyor ama kulek daha çok bu evdeki eski toprak şeylerde üstteki açılan o aydınlatma yerine kulek denir. Yani tam bir pencere değil aslında. Bu üstte açılan o zaman çok fazla pencere kullanılmaz. Şeylerde özellikle bu hayvan ahırlarında ve benzerlerinde pencere olmaz çok. Üstten bir aydınlatma ve havalandırma vardır. Ona kulek denir. Eri hevallo neha embambuhinin deri ev deriye müfte ev müfteye pencere pace şıbak take ev pencereye. Eri hevallo ez van jê dibim ez van jê dibim Eri hevalno qewlik qewlik çi ye hevalno? Qewlik. Qewlik çi ye hevalno? Şebek ne? Şıbak. Eyüp. Hevale Eyüp merhaba. Hevale Eyüp ew şıbak e. Şıbak. Qewlik çi ye hevalno? Qewlik kalem, küçük kalem çantaları olur ya arkadaşlar. Çocuklar hani kalemlerini koyarlar ya. Bu küçük kalem çantalarına kavlik denir. Yani kalemlik daha doğrusu çanta olarak. Duruk biraz daha farklı hayat arkadaş. Duruk, durdan gelir o şeydir. Kavlik kelimesi küçük olan kalemlerin konulduğu, özellikle çocuklar okula giderken o kalemlerini koyduğu çantaları var ya, ona kavlik denir. Bir de masaların üzerinde kalemlik vardır. Masalarda koyduğumuz kalemlik, o da benustank'tır arkadaşlar. Benus, ez ve jê bibim. Benusdank, masa üzerindeki kalemliğe benusdank, çocukların kullandığı o kalemlerini koyduğu küçük şeye de kavlik denir. Eri. Bu kavliki kullanarak yazıyoruz. Bu kalemliktir. Nasıl yazarız? Bu kalemliktir. Hemen yazayım. Arkadaşların çoğu biliyor. Fazla şey yapmak istemiyorum. Ev kavlik. Kavlik G. E ayrı yazılır arkadaşlar. Bitişik yazarsanız olmaz. Ev kavlik e. Vala hayat gelek başı. Gelek başı. Gelek başı. Miro dikare bibeje ev benusdanke. Bu da masa üzeri. Benusdank G. Tabii ben diğer grupta da anlattım. Burada da anlatayım. Dank Türkçe'de bir son ektir. Başkire. Neha peyva çay çiğniye, peyvek çiğniye. Çince bir kelimedir. Meci çiğni peyva çay girti, me danka xwe peyvekirî bûye çaydank. Tirkan ji me girtî çaydankê, peyva çaydankê kirine. Çay, dam, K ketiye lika xwe pê kirine çaydanlık. Erê hevalno, şu çayın haline bakın, ne hale geldi. Çay Çîniye, dan Kurdiye, lik Tirkiye hevalno. Em berdewam dikin hevalno, em berdewam dikin. Çente ne peyvek Tirkiye ne jî Kurdiye, hem derbazê Tirkî bûye hem derbazê Kurdî bûye. Wek çanta derbazê Tirkî bûye, wek çente derbazê Kurdî bûye. Hin heval dibêjin tûrik, tûr, lê belê tûrik û tûr jî tê bikaranîn, lê belê zêdetir em wek çente jî bikar tînin hevalno. Bu çantadır. Ev çente ye. Erê hevalno. Me ye jê cuda nivîsî. Ev çente ye. Erê hevalno. Dîsa me pirtûk nivîsî. Pirtûk em binivîsin hevalno. Pirtûk. Bu kitaptır. Ev pirtûkê. Erê hevalno, em van bixwînin. Qewlik pênûstank. Ev qewlik e, ev pênûstank e. Çente, ev çente ye. Pirtûk, ev pirtûk e. Ez jê dibim hevalno, ji ber ku hûn van dizanin. Ez jê dibim van hevalno. Niha em werin mijareke din. Bû me nivîsî. Bû çi bû? Ev. Dir, dir, dur, dur çi bû? E an jî ye. Peki bunlar nasıl yazılır? Bilen var mı arkadaşlar? Kürtçe'de kendi başına bunlar kelimesi yok arkadaşlar. Sadece bu kelimesinin sonuna çoğul ek gelirse bu çoğul ekler bu kelimesini bunlara dönüştürür. Çoğul eklerimiz nedir? In ve ne. Bunlar dır, dir, dur, dürdü. Şu ikisi de lar ve ler eklerinin, çoğul eklerinin yerini tutar. Çoğul ek aldığında bu bunlar görevini görür arkadaşlar. Evana tüneye, hevali Murat. Evana tüneye. Di nivîskî de nabe. Hevalê Metin merhaba. Di zimanê nivîskî de ewana tüneye heval. Pêşî Kurdî, spas. Kurdî ne hevalê ca, Kurdî. Pêşî Kurdî. Erê heval. Niha şöyle yazalım. Ev çi ne? Bunlar nedir? Ya da nedirler? Değil mi? Ev çi ne? Ev çi ne? Bunlar nedir? Bak bunlar oldu. Niye bunlar oldu? Çünkü sonuna ler, lar ifadesi katan çoğul ek geldiği için bunlar oldu. Şöyle yazsaydık ev, ç, y deseydik bu nedir olurdu? Çünkü buradaki tek bir şeyi soruyor. Buradaki de çok şeyi soruyor. Birden çok şeyi soruyor. Eğer çoğul ekler olursa bunlar, tekil ekler olursa bu olur. Ev çiye, ev çine. Ev çine, meçin nişanda ev benusun. Çoğul ek. Ev pênûse dediğimiz zaman o zaman tek bir şey olur. Bu olur. Çoğul olursa bunlar olur. Bunlar, o, bu. Erê hevalno. Dîsa em tiştek din bibêjin. Wek em bêjin mînak di vir de çi heye? Pirtûk hene. Ne were. Em bipirsin, em bibêjin ev çi ne? Ev çi ne? Bersiv çi ye? Ev pirtûk in. In cuda hat nivîs. Ayrı yazılır. Okunurken bitişikmiş gibi okunur ama yazılırken mutlaka ayrı yazmanız gerekir. İngilizce'deki am, is, are gibi ayrı yazılır. Erê hevalno. Em van bi hev re bixwînin. E, ev, e, ye. Ev, in, ne. Bu, bunlar. Tekil ek alırsa bu, çoğul ek alırsa bunlar. Erê hevalno em berdewam dikin. Ev çi ne? Ne çoğul ekini aldığı için bu artık bunlardır. Bu değildir. Spas. Spas hevalê Xelîl. Bersiv çi ye? Ev pênûs in. In çoğul bir ek olduğu için bu değil artık. Bu değil. Ne oldu? Bunlar oldu. Çünkü sonuna çoğul eki aldı. Bunlar kalemdir ya da kalemdirler. Ev pertuk ne? Pırtuk hevala hayat. Ev çi ye? Bu nedir? Çünkü tekil ek almış. Cevabı da tekil olur. Ev pênûs e. Bu kalemdir. Li vir me pirsî me got ev çi ne? Çoğul sorduğu için bunlar oldu. Ev pirtûk in. Yine çoğul ek aldığı için bunlar kitaptır diye cevap yazmış olduk hevalno. Erê em carek din bixwînin. Ev çi ne? Ev pênûs in. Ev çi ye? Ev pênûs e. Ev çi ne? Ev pirtûk in. Erê hevalno. Silgim var ha. Yeni gelen arkadaşlar görsün silgim olmadığından değil. Peçete daha temiz siliyor arkadaşlar. Hevalê nêca. Peçete baştir paqij dike ji ber wê sedemê ez peçete bikar tînim ku dep reş nebe. Bi jêbirê demek kurt de dep reş dibe. Lê belê bi peçeteyê derengtir reş dibe. Erê hevalno. Erê hevalno em berdewam bikin. Cetvel. Cetvel çi ye hevalno? Hevalê ku dizanin hene. Cetvel rastkêş e. Rastkêş. Em li vir bi e û y binivîsin. Li vir jî bi n û n. Yani bunlarla yazdığımız zaman bunlar olacak. Bunlarla yazdığımız zaman bu olacak. Em pirsa xwe dipirsin. Ev çi ye? Me pirsî ev çi ye? Bersiv ev rastkêş. Rastkêş e. Bu nedir? Bu cetveldir. In ve ne olursa çoğul olursa ev çi ne ayrı yazıldı yine. Ev çi ne? Lavin merhaba. Ev çi ne? Çoğul ek aldığı için artık bu değil bunlar. Merhaba hevalê Metin. Ez gelek kêfxweş bûm. Ev çi ne? Hevalê Murat merheba. Spas. Mala te ava hevalê Murat. Ev çi ne? Ne ji ber ku pirjimar e bu artık bu değil bunlar oldu. Çoğul ek aldığı için. Ev rastkeşen dinivîsin. Ev rastkeşin ayrı yazılır arkadaşlar. Bak ayrı yazdım. Gördüğünüz gibi ayrı yazdım. Ama okurken bitişikmiş gibi okuyorum. Ev rastkeşin. Bunlar cetveldir. Niye bunlar oldu? Çünkü çoğul ek aldı. Bu cetveldir. Niye bu oldu? Tekil, tek şeyi ifade eden ek aldığı için. Çok şeyi ifade eden ek aldığında bunlar olur. Tek şeyi ifade eden ek aldığında da bu olur. Erê hevalno em berdewam bikin. Erê. Kursî çi ye hevalno? Kursî. Kursî. Kursî em hem di cihê sendelî de bikartînin hem jî oturak tune ye ew ê biçûk. Erê oturak. Ez nîşanî we bidim hevalno. Erê hevalno. Kursî, kursî ev e. Lê em di cihê sendelî de jî ji bo sendelî jî em dibêjin kursî pirî caran. Lê belê em peyva sendelî jî bikar tînin hevalno. Em bipirsin, em bibêjin ev çi ye? Ye olduğundan dolayı budur. Bu. Bu nedir? Nedir? Ev çi ye? Ev kursî ye. Ye bi serê xwe hat nivîsin, jê cuda hat nivîsin. Heke me bi vî awayî bipirsiya, me bigota ev çi ne? Wê demê jî ji ber ku ev pirjimar e, ev dibe çi? Bunlar. Ev çi ne? Ev kursî ne. Ev kursî ne. Em bi hev re bixwînin hevalno. Rastkeş. Ev çi ye? Ev rastkeş e. Ev çi ne? Ev rastkeş in. Ev çi ye? Ev kursî ye. Ev çi ne? Ev kursî ne. Erê hevalno. Ez van jê dibim hevalno. Ez bawerim we nivîsî. Erê, ez jê dibim. Erê hevalno. Rast e. Lênûsk, lênûsk, lênûsk hevalno, lênûsk çi ye? Lênûsk. Lênûsk, lênûsk defter e hevalno. Defter. Lênûsk defter e hevalno. Ev çi ye? Bu nedir? Ev çi ye? Ev lênûsk e. E bi serê xwe tê nivîsîn. Ev lênûsk e. Em îcar bi pirjimarî bipirsin, em bibêjin ev çi ne? Bunlar. Ji ber ku neyegirtî. Bu bunlar. Ha ne nexuya. Ez hinek din li vî alî binivîsim hevalno ew nexuya. Ev çi ne? Îcar xuya erê. Ev lênûsk kin in. Şimdi bizim burada da iki ekimiz var. In ve ne ekleri iki tanedir. Bunlar nasıl kullanılır? Eğer bu kelimenin sonundaki ses sesli ise ne yani sessizle başlayan ek. Eğer bunun sonundaki sessiz ise sesli ile başlayan ek ile yazılır. Şöyle düşünün. Ev çı dediğiniz zaman olur mu? Bakın eksiklik oldu. Ama ev çine dediğinizde telaffuz daha rahat. Ya da şöyle düşünün. Ev lenusk ne derseniz telaffuzu zordur. Ama evlenuskun dediğinizde bakın telaffuzu ne kadar kolay oldu. Çünkü ses uyumu olmak durumunda. Bütün diller böyledir. Diller yaşarlar bizimle birlikte. Yaşadıkça da kendilerini kolaylaştırırlar, yaşamsallaştırırlar. Eri hevalno, em berdevam bakın. Ferheng, ferheng çiye hevalno? Ferheng, ferheng, ferheng sözlük. Ferheng, sözlük. Ev çiye? Ev ferheng G. L cüda hat nivîsî. Ayrı yazıldı. Ev çi ne ev ferhengin. Bunlar nedir? Çima bu bunlar ji ber ku sonuna çoğul ek aldığı için. Zekaya çêkiriye yapay zeka hevalêca zekaya çêkiriye zeka di Kurdî de îştê bikaranîn di Tirkî de îştê bikaranîn ne peyvek Tirkiye. Ev çi ne? Ev ferheng in. Erê hevalno bank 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 çi ye? Rûniştek. Rûniştek bank dedi bank dibêjin li ser rûdinin. Li bexçeyan hene, li parkan hene. Jê re dibêjin bank. Di Kurdî de em dibêjin rûniştek. Bank. Erê bank peyvek ne Tirkiye, di Kurdî de jî bank tê bikaranîn, lê belê rûniştek jî tê bikaranîn hevalno. Rûniştek jî tê bikaranîn. Em dîsa binivîsin, em bibêjin ev çi ye? Ev rûniştek e. Em bi pirjimarî bipirsin. Ev çi ne? Ev rûniştek in. Erê hevalno. Bu kısımdakiler bu. Çünkü tekil ek almış. Bu kısımdakiler bunlar. Çünkü çoğul ek almış. Çoğul ek aldığında bunlar, tekil ek aldığında da bu anlamına gelir. Evçine, ev ferhengin, evçiye, ev ferhenge, baş hevaleciye, malava. Erê hevalno, em van behevre bixwînin, em van behevre bixwînin. Ev çi ye? Ev lênûsk e. Ev çi ne? Ev lênûsk in. Ev çi ye? Ev ferheng e. Ev çi ne? Ev ferheng in. Rûniştek. Ev çi ye? Ev rûniştek e. Ev çi ne? Ev rûniştek in. Erê hevalno, ez jê dibim. Erê hevalno. Em berdewam bikin hevalno. Me mifte nivîsî, pênûs nivîsî. Derî. Me derî nivîsî hevalno. Ez bawerim me nenivîsî ne ware. Derî. Derî, kapı. Derî. Ev çi ye? Ev derî ye. Îcar em wek bunlar bipirsin. Bunlar nedir? Ev çi ne? Dîsa ne nexuya ji ber logoyê. Em hinek baş ve bigirin. Çi ne? Îcar xuya kir. Erê. Ev derî ne? Erê heval. Ev çi ne? Ev derî ne? Em berdewam dikin hevalno. Çaper, çaper çi ye hevalno hûn dizanin? Çaper. Yazıcı. Bilgisayar yazıcısı var ya. Çaper. Çaper, yazıcı. Çaper. Bu nedir diye soralım. Ev çi ye? Bu yazıcıdır diye yazalım. Ev çaper re. Ev çaper e. E bi serê xwe hat nivîsîn. Bunlar nedir diye soralım bu sefer de. Ev çi ne? Çoğul ek aldığında bu bunlar görevi görür. O zaman cevaplayalım. Bunlar yazıcıdır diye yazalım. Ev çaperin ın çoğul bir ektir. Ev çaperin. Navê vê çi ye? Navê vê çi ye hevalno? Dep. Dep. Tahta. Dep. Dema em bibêjin depreş wê demê jî dibe kara tahta. Dep tahta, depreş kara tahta. Niha em bi vî awayî binivîsin. Bu nedir? Em dinivîsin. Ev çi ye? Em îcar bersivê dibêjin bu tahtadır. Ev DP E bi serê xwe hat nivîsîn. Şimdi şöyle soruyoruz. Bunlar nedir diye soralım. Ev çi ne? Cevabınız şöyle olsun. Bunlar kara tahtadır. Bunlar kara tahtadır. Ev depreş depression ev depression bunlar kara tahtadır. Textê reşî tê gotin, depreşî tê gotin. Yani textê reşî tê gotin rast e. Textê. Reş jî tê gotin, dep reş jî tê gotin. Erê hevalno. Derî. Ev çi ye? Ev derî ye. Ev çi ne? Ev derî ne. Çaper, yazıcı. Ev çi ye? Ev çaper e. Ev çi ne? Ev çaper in. Dep, depreş, textê reş. Ev çi ye? Ev dep e. Ev çi ne? Ev depreş in. Ez jê dibim, van jî jê dibim hevalno. Ev çi bû? Pênûs. Bi vî awayî binivîs. Bu benim kalemimdir. Ez dinivîsim. Ev pênûsa min e. Bu sefer de şöyle yazıyoruz. Bunlar benim kalemlerimdir. Ev pênûsên min in. In olunca bu ne oluyor? Bunlar oluyor. E olunca bu. Şöyle yazalım. Bu benim kitabımdır. Ev pirtûka min e. E ayrı yazılır. Bi serê xwe tê nivîsî. Bunlar benim kitaplarımdır yazıyoruz bu sefer de. Ev pirtûkên min. Bunlar dediğimiz için sonu çoğul ile bitmek durumundadır. Ev pirtûkên min in. Erê hevalno, em van jî bi hev re bixwînin. Ev pênûsa min e, ev pênûsên min in. Ev pirtûka min e, ev pirtûkên min in. Erê hevalên hêja, em hatin dawiya bernameyek din, dersa me îro li vir qediya. Ji bo ku we ez guhdarî kirim, ez gelek gelek spas dikim. Ez dibêjim mala we hezar car ava. Evet, bir dersin sonuna geldik. Türkçe bilmeyen arkadaşlarımız için de bunu ifade edelim. Yine bir dersin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Şev baş.